Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin, Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurdyar Dire'ê bi we re me. Zêdeyî 25 salan Rêzdar Abdullah Ocalan di nava deriya Îmraliyê de di zindanê de ye bêyî ku tu kes behsa wî jî bike. Lê di eynî demê de Rêxistina Lêborîna Navneteweyî behsa DAIŞ'ê dike ku çima ne di otêlên gelekî xweş de ne di Rojavayê Kurdistanê de û behsa Hêzên Sûriya Demokratîk dike. Herwiha jî geşedanên din di Rojavayê Kurdistanê de. Ji bo nirxandina van mijaran bi me re ye Rêzdar Beşîr Melle, nivîskar, mamosteyê Zanîngeha Rojavayê Kurdistan. Em xêrhatina we dikin mamoste. Xêrdar bî spas. Belê rêzdar Beşîr em kêfxweş in hûn mêvanê me ne. Wek ku hûn dizanin rêxistinên navneteweyî bê guman girêdayî berjewendiyê dewletê mezin in jî dema biryara de derdixin mebestê wan jî heye. Di dema dawî de rêxistina lêborînê ya navneteweyî an jî Munezemetul Efû Duwelîye gotibû Hêzên Sûriya Demokratîk bi rengekî nebaş nêzîkî girtiyên DAIŞ'ê dibe. Li ser vê daxuyaniyê hûn çi dibêjin? Eger em hinekî em di vê pirsê de taybet derbarê mafên mirovan de û rêxistinê wek rêxistina lêborîna ka navnetewî yan jî CPT em hinek bişopînin bê guman em ê zanibin ku pîç û destên destwerdanên kûrahiyên dewletên navnetewî bi taybet lûbiyê Tirkiya di van biryaran de heye. Heger em hinekî lê binarin bi taybet ji bo pingava yan jî însiyatîfa gel li her derê li her çar parçeyê Kurdistanê û hem jî girêdayî wek kesên alîgirê pirsa Kurdî û piştgiriya çareserkirina pirsa Kurdî û azadiya Rêzdar Ocalan. Bi zêdetirî 4 milyon tewqî hatin komkirin û çiqasî komxebat û konferansê ku kesayetên navdar li ser asta Ewropa jî akademiya û doktora û profesorên camia zanîngeha doza tiştekî siruştî ji bo Rêzdar Ocalan ew ambargo hîsara ku li ser kirin em lê dinerin ku di rapora wan de behsa vî tiştî nehatiye kirin. Ev tê wateya ku hîn ew pirsa ku dîlkirin, em ji xwe nabê dîlkirin, girtina Rêzdar Ocalan ku ew kompleya hanê hîn li dar e. Berdewam dike. Berdewam dike. Destê Tirkî bi taybet ji aliyê destwerdanên van rêxistinan de eşkere û berçav e. Heger em bên vê pirsa mesela ku DAIŞ Ji xwe hêjayî ku ew pêvajoya DAIŞ li vê de tiştê ku kirin û DAIŞ wek rêxistineke ne tenê li ser asta kurdî yan ser li asta Rojhilata Navîn ku xeternak e û pir tiştên mezin binpê dike, em dibînin ku ji bo tevaya dinyayê Xwedê giravî ku tev dijî ku dibêjin DAIŞ rêxistineke teror e û tiştê ku anî serê deverê xerakirin û wêrankirinê ku kirin ku weke ev rêxistina lêborîna navnetewî Xwedê giravî di çarçoveya ku dilêşê wê yan jî xwe bide naskirin ku mafê mirovan parêz. Bela bên bi çavê xwe bibînin tiştê ku rewşên heyî ku ev kesên ku ji her yek ji deverekê hatî pengiziyê bûyî bela cografya Sûrî û bi taybet Rojavayê Kurdistanê di pêvajoya çend sala de heta niha ku Rojavayê Kurdistanê êşên mezin di parastin û zindankirina van kesan de dibîne û kesek jî lê li wan xwedî dernakeve, hêjayê ku ev rêxistina hanê ji dêvla ku sûnc û gunehan ji rêveberiya xweser re çêdike, bela pê ku van kesana wan mehkeme bikin, tiştê ku anîne serê deverê, sûncên mezin kirinin, tiştên bêrê kirinin ku evana werin darizandin, çi yan li Rojavayê Kurdistan yan bikişînin welatê xwe. Evaya her kes vêna dizane kare şirove bike û texmîn bike ku destê lûbiyê tirka tê de heye dîrekt. Belê. Belê Rêzdar Beşîr di dema ku weke rapor behsa van kiryara dike di zindana de behsa zaroka û jina jî dike, di eynî demê de ne tenê Hêza Sûriya Demokratîk çavdêriya wan dike, Koalîsyona Navneteweyî heye, Emerîka heye, ev dewlet tev de jî çavdêr in û di demekê de Hêza Sûriya Demokratîk gomê wan dadgeh bikin. Lê kesekî piştgirî negirt. Gelo weke ev rapor çi dixwaze bigihîne? Mesaja wê çi ne? Yanî mesaja wê belkî yek jê ku bide xuyanîkirin ku hîn meselê rewşa ew hîn xeternaka DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê ku bike wek nûçeyekê di nav netewî de ku bibêje. Lê ya herî balkêş di baweriya min de dixwaze sûcekî ji ji Rêveberiya Xweser yan jî Qwa Sûriye Demokratiyê re bibîne ku wan gunehkar û tawanbar bike ku bibêje Ev hêza û pesnê wê didin ne wa ye. didin ku li Xwedê giravî bi erk û misyonên hêja ji bo tevaya dinya re bûye ne hêjayî ku bibe hûn ber bi pirsên çareserkirina Sûrî de ku ew jî bibe beşekî ji bo pirsa çareserkirina Sûrî û bi taybet Her kes vêne dizane ku yek jê ku ago nahêle Qesedê bibe yan jî Mesedê têkeve bibe baskek di pirsa çareserkirina Sûrî de dewleta Tirkî bi xwe ye. Di baweriya min de xala di dwan bêtir ber bi çavê, xala di dwan bêtir ku dixwaze sûnc û gunehan ji rêveberiya xweser re çêke û ev her kesî vê dizane tiştê ku îro heyî jî li ber çavê bela ew Ew komîtê wan çêbibin bela bên serdanan van zindana bike, serdana zarokê wan bike, jinê wan li holê bike. Heta roja îro tiştên ku gerekî pêdiviyên jiyana wana ne heta niha jî bi şêweyekî gelekî lawaz û kêm alîkariyê bi wan dike. Bêguman ku jimareke ser 16,000 insan re Bûyê bar û belaya rêveberiya xweser wê hin hêlan de belkî binpêkirin çêbibin ji aliyê di pêdiviyên wan di aliyê wanî rewşên heyî ji ji temîna çadiran ji temîna xwarin û vexwarinê de bela kerem bikin ew saziyên hanê hinekî wan saziyên alîkar jî tawanbar bikin. Rêzdar Beşîr herdem dewleta Tirkiye dixwest bibe alternatîf bi Hêza Sûriya Demokratîk di dorpêçkirina DAIŞ'ê de an jî çavdêriya li DAIŞ'ê di qada navneteweyî de. Gelo ti armancê wiha tê de xuya nakin ku Tirkiye dixwaze no Hêza Sûriya Demokratîk nikare bi vî erkê re be? Yanî Tirkiye gelek hewldan dan di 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 vê pêvajoya Serdema Trump de jî ev qiryana qiryana li Sûriyê rû daye. Tirkiye dixwest ji xwe di encamê dawî de hem du alî Alîkî jê ku ew çete û û tundrawê dinyayê tevdî di riya Tirkiyê re tev dihatin û Tirkî wek erkdar bû ji her kes vêna dizanin. Li ber çavan ku balafir ra dihatin û hem jî dewletên mezin mîna Rûsya û Îngiltera û Fransa û Amerîka jî qenc vêna dizanîbûn ku dewleta Tirkî roleke sereke lîstiyê di komkirina van Kesayetan û van vê van rêxistina li ser xaka coğrafya Sûrî. Tirkiyê dixwest du rola bilîze. Roleke jê ku ew kombûna wana hatin bûn bele a di dua dixwest ku bibe wek lehengên sînaryoya vê yanî vê şanoya hanê di encabê danî ew lehengiyê bistîne ku derbasî Deverê bibe û ew bibêje ku ê ku. Cîhan rêzgar kir ew. Rizgar û milet dinya tev dê ji van hêzên tundraw rizgar kirin dewleta Tirkî bû. Ew hewldanana di destpêka ji xwe serê Kobanê de bibûre û di pêvajoya Reqa de jî lê dewletên koalîsyon tev dê jî dizanîbûn ku nêta Tirkî nêteke ne saxlem e. Û kesê hêza ku karîbû li hemberî vê DAIŞ'ê rawestiyaya li ser erdê û zemînê halê hazir ji bilî Kurdan ji YPJ û YPG û vê dawiyê hêzên Quwa Sûriye Demokratiyê bûn. Ana Tirkiyê yanî heger bixwaze jî dîsê bi taybet di wan pêvajoyê hepsa wêrandî jî hem di bûyerên dêrê de jî hewldanin wiha dixwest ku bike. Lê di baweriya min de ew rewşa hanê yan jî ew dem li Tirkî derbas bû. Belê, Tirkiye nikarîbû vê rola hanê rabe. Ji xwe dema dawî de Tirkiye hema dibêje min çeteyê DAIŞ li cem xwe xistine zindana de. Rêzdar Beşîr weke hûn dizanin di Hêza Sûriya Demokratîk pir zehmetî kişandin. Di dema îro de jî li ser axa Sûriye weke Rêzdar Mezlûm Ebdî jî diyar kiribû, Îran, Sûriye, Rûsya tevde jî dixwazin şerê van hêza bike. Di nerîna we de yanî çi pêwist e ku Hêza Sûriya Demokratîk bike li hember vê van plana? Yanî tiştê ku dibin her kes dizane pê êdî her lîstikvanekê li ser zemîna ser rewşên heyî li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û ser asta Sûrî tevdî jî. Wek koalîsyon lê hazir e. Koalîsyon jî bi hiceta armanca ku şerê DAIŞ'ê dikin. Lîstikvanên dîtirê jî her yek jî berjewendî û armancên wan hene. Dewleta Tirkî her kes zane armancê wê çi ne, taybet ku Kurd negihên tu encama û ev ezmûneya ku Rêveberiya Xweser li dar xistî ku were wêrankirin jî yan jî di paşeroja çareserkirina pirsa siyasî li Sûrî ku Kurd negihên tu encama. Rûsya jî helbete rewşên berjewendiyên wê ku rejîm parast û heta îro jî armanca wê ku rejîm careke di vegerin van devera tev dê ku karibe li ser ava germ li Behra Spî ku cihê lingê xwe ji bo sibehê bêtir tebût bike. Îranê jî her kes dizanibe daxwaz û xwestekên wê na çi ne. Lê ji bo Quwa Sûriye Demokratiyê jî û di van hemû lîstikvanan de Tenê hêza wê yan jî ew stratîjiya wê xwe dispêre aliyê pêkhatiyên heyî li deverê ku wê roleke bingehîn lîst di parastina pir tiştên ku îro li ser asta Sûrî devera ku Quwa Sûriyê Demokratî ye lê hakimdar e ji hemû deveran bêtir bi ewletir e him ji aliyê aborî de him ji aliyê ewlekarî de. Ji bo vêna ew stratîjiya wênî bingehîn e ku karibe wan pêkhatiyana bigihîne wê bîr û baweriyê ku bibêje tişta ku van deh salan rû daye incex weke proje, proseya Quwa Sûriye Demokratî ye mesedê a ku pêşkêşî tevaya pozisyon û muarada Sûrî kir yan jî rejîma Sûrî kir a ku maqûl e A ku ber bi pirsa çareserkirinê dirê ev hêzê yanî hêmanên bingehîn hêjayî ku bêtir mesedê û qesedê bêtir ew kesên ku di vê pêvajoya hanê de him waritîn bi rejîma re Tirkiyê re negiyan tu encaman hem jî ku ew wek pozisyona muarada di hundirê Sûrî de jî ku karibe bigihên hevdu Guftûgo yan jî bi rejîmê re guftûgo bi hevdu re bikin ku bibin alternatîf û bedîlên ji bo siberoja Sûrî ber bi çareserkirinê ve re. Hem jî wekî dê aliyê diplomasî ku dikaribe li ser asta navnetewî em ev hêza DAIŞ'ê ji xwe bêguman her kes dizane ku DAIŞ hîn bêtir ew xelayê wê henin. Dema ku rewş guncaw bibe yekser careke di serê xwe radike û ê ku wê av didin jî li deverê henin baweriya min de bi taybet dewleta Tirkiyê û dibe ku hin dewletên di kûrahiya wan dewletên kûr de jî weke hîn nestewiyayî pirsa çareserkirina Sûrî ku ecindeyên wan hene dixwaze ku DAIŞ heta demeke dî jî li deverê bimîne. Belê mamoste Beşîr ji xwe te behs kir weke rêveberiya xweser û metirsiyên li ser jî hene. Wek em dizanin di meha dawiya mehê de li pêşiya me weke hilbijartin hene. Gor Rêveberiya Xweser ragihandiye, ev hilbijartin cara yekemîn li dar dikeve li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê. Gelo derfeta tê de hatiye lidarxistin an jî bê lidarxistin guncaw e? Bêguman ji 2000 ji 2017 de bi taybet Rojavayê Kurdistanê ew pingava ew şaredariya yan jî saziyên heyî, meclisên bajara heta ana ew hilbijartin çêne. Ji bo vêna di di rewşên civakî de bi taybet de pêvajoyê dirêj kir. Yanî ne tenê ew aliyê şer ku rewşên heyî ew tim û tim di şer de jî ji bo ku şer şerek yan jî şoreşeke karibe Xwe ew hêmanên xwenî civakî bike hêzekê bide ser hevdu, hêjayî ku ji aliyê civakê dî jî ew hêza ji xwe hêza Tevgera Rizgariya Netewa Kurdistan xwe dispêre aliyê civakî. Ji bo vêna tevî ku rewşên bi giştî rewşên siyasî û bi taybet di vê pêvajoya ku akp haziriyên xwe êrîşên mezin dike ku li Başûrê Başûrê Kurdistanê û li Qendîlê yan jî dibêje weke gefên ku dixwe dibêje pêngava wî nî duyemîn ku wê êrîşê Rojavayê Kurdistanê. Ji xwe ev hilbijartinana jî bi taybet li hemberî van van geşpêdanên han hatine. Lê dîsa jî giringiyeke van hilbijartina heye. Yek jê weke modeleke nuh bi taybet li Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi giştî yanî ji Minbicê heya Dêrikê ew ji xwe ew dabeşkirin hatine çêkirin. Li ser esasê ew aliyê bajar û bajarokan ew wek kanton yan jî eqlîmên ku hatinin destnîşankirin. Heft herêm hatine nîşan. Ew herêmana ne, ew herêmana jî bajarê wan hene û bajarî bajarokê wan hene, belde hene wek got. Ji bo vêna modeleke nuh yek jê ji bo şaredariyê ew şaredarî jî ew ji aliyê wek navendî rizgar bibe. Her şaredariyeke xweserê yanî tiştên pêdiviyê wê li rewşên gor ew aliyê darayî jêr were destnîşankirin ew meclisê wê henin. Ew meclisana îca li gor bajarê xwe pêdiviyên wê ku hebin. Bi rastî ew rewşên heyî bi taybet ji bo xizmetguzariyê hewcedarî rewşeke yanî wiha ye, sazûmaneke wiha ye ku kesê ku li îro xweragir li Li Bakurê Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê manin tiştên ku heyî, derfetên ku heyî ku bi şêweyekî adilane, bi şêweyekî birêkûpêk were birêvebirin. Em hewcedarî sazûmaneke wiha nin ku şaredarî û em jî meclisê bajara her yek bi erkê xwe rabin û bi taybet di pêvajoyên ku îro em tê de jiyan dikin, em îhtîmal yanî em rû bi rû li himberî Tehediyatan in yanî dibe ku sibe rewşeke xirab ser me dwere awarte derkeve ku sazûmaneke wiha hebe bi taybet ji xwe xwe bispêre bingeha wê aliyê komîna ku karibin astengî û zehmetiyê ku em tê re derbas bibin bi kêmanî em karibin bi hesanî em karibin wan çareser bikin û li ber xwe bidin. Belê, Rêzdar Beşîr Daliyê Hundirîn de weke birêxistinkirina herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê ye. Gelo armanc tenê rêxistinkirina hundirîn e ya jî tu mesajê ji bo derve heye? Yek jî bi xwe ew a hundir serekeyî bingehîn e, a dîtirê jî ku karibin tiştên ku muhtemel çêbibin, Dibe kar û xebatên dî li aliyê diplomasî çêdibe ku bêjê tiştê ku va îro em kar û xebatên ku ji bo hundir em dikin em amade nin ku baweriya xelkê jî bê ku bibêje Rojava Bakurê Rojhilatî Sûriyê karê bi şêweyekî ji şêweyan xwe bi rêk û pêk bike tevî ku di bin ebloqe û hîsaran de yî jî lê sîstema wê yî heyî Rewşên heyî dikare xwe bikişîne ber bi pingaveke di. Ew pingav jî ji xwe rewşên rewşa rewşa giştî bi taybet jî ji xwe bi pirsa çareserkirina Sûrî ve girêdayî. Dibe ku ev pirs ev dem hîn dûdirêjtir bike. Ji bo ku ev dem hîn dûdirêjtir bike divê ku hazirî û amadebûnên giştî hebin bi taybet aliyê civakî de û aliyê rêxistinkirinê de. Dema ku rewş guncaw bibe ev sîstema heyî ku rûnê di baweriya min de dibe avantaceke ji bo sibe pênasekirina vî eqlî van her heft eqlîman ji aliyê dewletên koalîsyonê de bin ji yan jî rejîm bi xwe jî têkeve bin fişarekê ku bibêje ev deveraya devereke rêxistinkirî ye û eman e Û ew îdîayê ku çêdibin ku Xwedê giravî evana cudaxwaz in û înfîsalîn in jî ev jî ji bo hem jî muarede jî ew pozîsyona ku heye a ku hinekî li wê rastê mayê ku bibêje evaya siberoja wê na hêviyeke tê de heye ku ber bi çareserkirina pirsa Sûrî ve here. Belê, Mamoste Beşîr di nava van gefê dewleta Tirkiyê de te behs kir ku êrişî Başûr bike an jî êrişî Bakur Rojhilatê Sûriyê bike. Gelo Tirkiye hîna jî derfeta wê îmkaniyatê henin ku bi êrişeke wiha mezin re be? Li gor ku wan te dî ew ragihandinên wan û îlama wan jî tevî ku ragihandina wan di çarçoveyeke hundirîn de bû jî ev jî ji xwe wek di baweriya min de ku mero hinekî lê binere wek şîrovekirinê rewşên heyî ku di encamên çend sala de Tiştek nema dewleta kûr bi serkêşiya akp û MHP nema ku necariban bi taybet ji bo şikenandina Tevgera Rizgariya Netewa Kurdistan li hundirê Tirkî û hem jî pêvajoya Rêveberiya Xweser Rêveberiya Xweser tiştek nema ku bi kar nanî. Ji bo vêna û bi taybet rewşên ku îro li hundirê Tirkiye rû dan, Pêvajoya ew hilbijartinên herêmî ê şaredariya ew êna qenc nas kir ku li salên van her du salên dawî gavin mezin bi paş de avêtin. Ji xwe rewşa wê aborî hem jî rewşê wênî têkilî ku bi derdorê re tim û tim li ser nakokiyên deverê jiyan dikir. Hem ji aliyê di şerê ku di Ukrayna de rû da, hem jî şerê ku ana li Xeza jî rû dayî. Herdem Tirkî xwestî wek teyrê bereta. Ji her her barîkê bixwe. Her alîke çêbibe ku bixwaze ku bibe destê xwe têxe yê ku bibêje ez karim vê meselê çareser bikim û dawî xelkê îbtizaz bikim. Ji bo vêna weke kerteke dawî ji Erdogan re yê. Du tişt, du rê li pêşiya wî hene. Heger go li gor wî weke hêvî dikir ku ew aliyana tev da kom bike, bike wek hêzekê, piştgiriya wî di vê proseya wî ku şerê Qendîlê bike pêşî ew weke rima Tevgera Rizgariyana ta Kurdistan serê rimê bişkîne ku îca dar hêdî hêdî karibê wan deverê dijî pa êdî jî zû karibe daqurtîne. Yanî çûna Erdogan li ji bo Iraqê û ji bo Başûrê Kurdistanê ewî ber bi hêviyên mezin diçû. Ser esasê hazirkirineke karibe ew weke cebhakê hem tiştin pêşkêşî dewleta Iraqê kir û hem jî ji xwe em tev dizanin ku Başûrê Kurdistanê bi Partî Demokratî û malbata Mala Barzanî berê jî ewana dest û lingê wan di qeyda Tirka de nin. Ewî hêvî dikir ku aliyê leşkerî de hêzeke mezin peyda bike û piştî ku ew meselê ji xwe yeneke helwesta wê diyar bû. Dewla wî ez dibêjim dewla wî baş bi avê neket. Û gelek tesîrê nişte. Xwe û hêzên hêzên dijî ew çeteyên ku îro li Serê Kaniyê û li Efrînê ne ew a wînî hêza a wî sereke ku bide pêş ew xwe îtîmadê ser wê nadike. Wê çi bike yanî Erdogan kerta wî dawî ye wê van çeta bide pêş bixwaze wek temşîtekê operasyonekê bike. Lê li gor texmînên ku tê kirin Wê ew operasyon û temşîta ku kiriye wê ne cudayî temşît û operasyonê wê nî berê bin. Binketina wîna wê rewşên nûtir guhertin bi xwe re bîne. Hem di hundir de jî hem jî derve jî. Di hundir de jî ew ji xwe ana opozisyon û CHP û partiyên ku li hemberî wê derketinin ew hilbijartineke pêşwext dixwazin. Wextê ku di van vê pingava xwe yî proseya xwe nî şerê ser Qendîlê di ku binket wê bêtir dext fişar li ser çêbibe ku hilbijartinên pêşwext çêbin. Hilbijartinên pêşwext çêbin ew qenc dizane ku binkeftin li hember rû bi rû li hemberî binkeftina yî. Yanî Erdogan hewcedayî serkeftineke bi çi rengî be? Ew serkeftina na ew hêvî dike ku serkeftina çêbike ji bo wî bibe avantaj Ku karibe ji bo hilbijartinên sibehê ku bên ku careke dê ew bêhna xwe û nefesa xwe bikişîne. Yanî li gor rewşên heyî serkeftin ji bo wîna di li ser Qendîle û Başûrê Kurdistanê di baweriya min de wê ne kêmî wan operasyon û temşîtatê wînî hebin. Heger ku hemleye mezin ew bibe ji xwe hêviya me mezin e ku pêşmerge tevlî vê vî şerê hanê nebe. Got, Tevlî bibe jî di baweriya min de wê rewşek neyênî li ser asta her çarperçeyê Kurdistanê hem jî dibe ku şax û paxê wê xwe bikişîne derve. Lê em hêvî dikin ku Kurd wan ezmûneyên berê, tiştên ku rû dan salên berê di ber çavar bibînin bi evaya ku vî şêwayî zî Tengasiyeke mezin yan jî ebloqeyeke mezin li ser Qendîlê were çêkirin û rê li pêşayê were girtin û têkeve hîsarê de wê neyêniyên mezin Wê şer sînordar nemîne. Wê şer derkeve dervî sînora. Ji bo vêna xetereke mezin û Erdogan hêviya wî bi giştî evî jî heger Kurd heger ew bi ser nekevî jî Qendîlê neşikînî jî Ji bo wî avantajeke, şerxeke mezin di nav hêzê kurdî çêdike, ji bo siberojê weke sîwaneke kurdî çênebe, wê bêtir nexweşî û astengiyan mezin bi xwe re bîne. A wek kongreyekek netewî jî heger ku siberojeke wê guncaw bijî, wê gelekî paş keve, armanca Erdogan yek jê ev e. Belê. Belê Rêzdar Beşîr li ser Bakur Rojhilatê Sûriye herdem Erdogan xwestiye dagirkirinekê bike. Ji xwe di nava gefên li ser Başûr gefan li ser Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dixwe ku ew devera bi ewle ku bi nav dike 40 kîlometre ta sînorê Iraqê berdewam bike. Di nerîna we de weke ev proje di serdema ana de di rewşa siyasî de hêzên navneteweyî de mumkin e? Yanî li gor rewşên ku ji xwe berê jî çû dewleta Tirkî gelek hewldan dan bi taybet xwest ku Amerîka bikişîne vê helwestê, erêkirinekê ji Amerîka bistîne. Ev êrîşên wî berî ana ew ser binçîneya jêrîn bûnye tehtiye ew tev dijî. Yanî lempak, ampulek ji hêzên koalîsyonê hebûn. Bê koalîsyonê ne mimkun e ku Tirkî karibe teyarakê, balafirekê derxîne. Belê. Bes di eynî demê de neteweyek bûyî wek kiryarên şer bikaranî. Yanî ji bo wek derbasbûnekê ez texmîn nakim ku Tirkî rewşa siyasî guncaw e. Dibe ku ew ji xwe re texmîn dike ku bibêje Wê hêzê, wê quwetê aliyê siyasî ji Îsraîl bistîne. Ji ber ku Îsraîl tiştek ku ana ser herêma Xeza û wa çavî lê ku têkeve Refeh, ew jî dixwaze wê modêla hanê wê korîdorekê ji xwe re çêke ku bibêje çima dinya li hemberî Erdogan, li hemberî Îsraîl dernakeve. Erdogan dixwaze jî ku heman tiştî şêwazê ku li Îsraîlê û li Xezê rû dayî dixwaze ku ji bo Rojava jî bike. Ew hewldanê wîna bi taybet di dixwaze ew çûna wî Amerîka vê îşa vê ampûla hanê bisîne. Lê ez bawer nakim dibe ku şerik rû bide, dibe ku careke di jî dîsê wan binçîneyên jêrîn xera bike bi bi heman êrîşê li Başûrê Kurdistanê. Lê gor tiştên heyî Ewaya ew xwesteke û hêviyê wîna di rewşên siyasî ku ana îro rû dide min e bawer e. Belê, heta seredana wî nê Emerîka jî hat paşxistin, hinek bêje jî nemayî ew seredan. Gelo di nêrîna we de wek Emerîka çima ev ziyareta hanê red kiriye Erdogan? Ew helwestê Erdoganî vê dawiyê bi taybet ji bo Îsraîl. Belê. Ew bêdengiya Erdogan bi taybet bêhelwestbûna wî li hemberî tiştê ku Hemas pê rabû, ku ew NATO bi giştî ku ew êrişên Hemasê li ser wan sivîlan şermezar kir, di nav wan de Tirkî tenê a ku şermezar nekir û hem jî ew serkirdeye û ser leşkerên hem Hemasê ya yê siyasî tev dijî di himbêza Erdogan de ne. Wek hêza rêzgariyê bi nav. Erdogan dixwaze wana ji xwe re bi kar werîne, bike bibêje ku ez Hazir im yanî bibim wesît navbênçî di navbêna wan û Îsraîl de jî û heman cara jî helwesta dide ku ji bo dinya ereba û dinya misilmana ber xwe bîne ku Xwedê giravî dibêje wayî min hinek şerîkatê wana henin me ew materyal û mewadên ku hebûn min ser Îsraîl qut kirî lê ew di bingeha xwe de tiştekî wiha rast neyê ji xwe re her kes jî dizane û di hundir de jî ev gotin û helwestên li dijî Erdogan ku jê re hate gotin li ser ragihandinê ku tu Di aliyê kûrahî de û tu piştgiriya Îsraîl heya dawî dike, tenê tu di şekil de dixwazi weke avantajekê bistîni, Xwedê giravî ez bi bi misilmana re me û bi Hemasê re me. Evaya taybet Amerîka vê meselê helwesta Erdogan baş nas dike. Belê, her wiha jî weke alîkariya Tirkiye bi Rûsya li şerê Ukrayna wan de ev tê tune bin mijarê wê. Helbet ev jî heye û ew mijarê wan û nakokiyên yanî him her du aliya de jî yanî dixwaze ser du şerî tablîzî û Rûsya jî xwe jî vê meselê hisiyayî nabêna wan û Rûsya jî ewqasî wilo ew germahiya wek berê di nabêna wan de jî tune ye û hem jî mesela Îranê jî yanî Îranê xwesteka Îranê ne li gorî berjewendiyê Îranê ne derbasbûna Tirkî ku derbasî Başûrê Kurdistanê bibû, kûrahiyek wê li Iraqê çêbibe, ji bo Îranê ji aliyê stratejî de dibe ku aliyê tektîkî de ji demê demê kin de ji bo wîna dikeve bin dikeve berjewendiya wîna ku hêzên Kurdî lawaz bibin ji bo Îranê jî avantajek e. Lê ku hêzên Kurdî lawaz bûn û di kûrahiyeke Tirkî de Başûrê Kurdistanê çêbû û derbasî Kerkûkê bibû yan jî ew Qendîlê bişkê, Ji bo Îranê aliyê kûrahiyeke stratejî de ne li gor berjewendiyê û ecendeyê wê ne. Belê. Rêzdar Beşîr em nikarin bêjin ku Tirkiye weke ku dixwest xwe bide diyarkirin hevalê her kesî di deverê de gava wek dibêjin di hevalê her kesî be tê wateya ne hevalê tu kesî ye. Di vê siyasetê de bin pê neket. Berê ew Tirkî bi taybet yanî xwest ku xwe bibike hevalê her kesî. Belê. Weke gotinek heye dibê ê hevalê her kesî be dijê her kesî. Belê. Yanî bi em ji xwe em di pêvajoya qiryana Sûrî de ku tu lê bi nerika çawa meselê têkiliyê wî bi Îmarat re û bi Siûdiyê re û bi Urdun re û bi Misir re û bi dewletê derdorê re tev dijî xwe ew tiştên ku kiryarên ku hate kirin ew nakokî di navbêna wan çêbû. Ana dixwaze careke di li wan vegere. Ew lê vegerandina hanê her kes jî nema baweriyê wî na baweriyê wan bi bi Erdogan tê. Zanipê ew hêvî û yan jî ew qerarê ku dide û têkiliyê wî na tenê ê rojane ne. Ji bo vê na windabûneke aliyê siyasî, diplomasî. Dewleta Tirkî îro jiyan dike, hem jî di aliyê aborî de ku lîreya wîna ber bi biçûyî ser zêdetirî 32 du lîra wî bi dolarekî yê. Rewşên neyênî îro di di bingeha civaka Tirkî de helwestên neyênî li hemberî Erdogan li dar in. Heger ku opozîsyon yan jî ku bi zanebûn tevger bike, wê van ji bo hilbijartinên zûwext wê ji dibe fişareke li ser Erdogan. Ev mehê gobên wê guhertin çêbibin, wê hemû tişt aliyê giştî de were eşkere kirin. Belê, Rêzdar Beşîr ji xwe weke gelek şîrovekar dibêjin 2024 wê gelek guhertina di rewşa Sûriyeyê bi xwe de jê bîne. Di nerîna we de 2024 an de ew guhertinên ku têne behskirin bi taybet girêdayî Bakur Rojhilatê Sûriyê û rewşa Sûriyeyê de hûn çawa dibînin? Li gor siyaseta Tirkiye, Îran û Rûsya û rewşa Xezayê. Yanî mixabin ya ku a ewraqa li bingû hevdû dixe giş dewleta Tirkî ye. Heta niha rejîma Sûrî jî bi xwe hêviya wê dewleta Tirkî de ye. Tevî ku Tirkî weko bibêje roleke misyoneke xirabûnê di di heta asteke gelekî bilind li ser cografya Sûrî tevdî jî gunehkarekî mezin e. Lê dîsî jî hîn jî rejîma Sûrî bi hêvî ye ku Tirkî rolekê bilîzê ji bo şikenandina pirsa Kurdî yan jî xwa Sûriye Dîmokratî ye ew projeya hanê nere serî ji bo li xweşiya rejîma Sûrî bi xwe jî nayê û hem jî li xweşiya rejîma Îranê jî nayê. Lîstikvanê xerabiya herî ku dikî dewleta Tirkî bi xwe ye. Ji bo ku ev dewleta ye heger di hundir de helwesteke were guhertin yan jî ew bi xwe ji bo ku karibe temenê xwe dirêj bike careke dê li pakêta çaşitiya Aşîtiyê vegerê û bi Kurda re têkeve guftûgoyê dê wê çaxê karibe kursiya xwe wê biparêzê, wê rewşên heyî li Sûrî jî guncaw bibin, wê rejîma Sûrî jî bê hêvî bibe ku êdî tu kertên dê, tu hêviyê dê ecindê dê ku karibe wan xewn û xeyalê wî careke dê vegere herêmê, wê ew jî ji dest here, wê mecbûr bibe Ku ew jî li çareserkirin û pirsekê bigere. Ji ber ku rejîma Tirkî li gelek aliya dilîze him jî pozisyonê yan ji wan çeta li hemberî rejîma Sûrî dişuxilîne hem jî li alîkî têkiliyê wan ê aliyê îstixbaratî henin ku li hemberî Qesedê û Mesedê û Rojavayê Kurdistanê jî di heman helwestê de ne. Heta roja îro rejîma Sûrî tiştekî wê ji bo fikreke wê tune. Xwestekek wê tune ji bo çareserkirina pirsa siyasî li Sûrî, ne ji bo Kurda jî ne ji bo opozisyonê jî. Rewşên heyî ber dibe ku çend salê din berdewam bike. Ji bo vêna ji xwe ta ser hilbijartina anî hêjayî ku ew hilbijartin ew atmosferên demokratî li dar kevin bêtir ku karibin em wan namzatên ku Hêja nemzatên ku karibin di vê pêvajoya hene rajin vî barî em gelekî rê bidin pêşiya wan. Belê. Belê mamoste Beşîr xwe gelekî kêfxweş in ku mêvanê me bûn. Weke gotineke dawî eger weke mesajekê tu bişîne ji tevgerên siyasî yê Kurd re an jî ê Kurdistanî de di van rewşê mele şerekî navxweyî jî derkeve. Yanî tevgerê siyasî gerek ew berî her kesî ji van ji her saziyan bêtir ku nas bikin siberoja rewş çawa ye. Heger dewleta Tirkî bi ser keve tê wateya li paşxistina pirsa kurdî sedsalê dîtir. Her kes vêna dizane ku dewleta Tirkî ne ji bo Partiya Karkerê Kurdistan vî şerê xwe yî dijwar dike. Heger Partiya Karkerê Kurdistan binkeve lawaz û marjînal bibe, ne tenê ji bo Bakurê Kurdistanê yan ji bo pkk derbeke êşdar e, wê ev êşaya têkeve hemû damar û deverên Kurdî. Bige ji Rojhilat, Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê evaya tev de wê bibe cîhekî êşdar bi taybet paşketina pirsa Kurdî ku pirsa Kurdî îro hatiye ber dev ku dinya tev dijî aliyekî wê yî siyasî wêna qebûl dike, ji bo vêna tevgerên siyasî hêjan ku bi aqilê xwe yî hizbitî nefikirin, bi aqilê xwe yî siyasî îstratîjî bifikirin, ne tenê ji bo wek destkeftiyên rojane ê xwe yî herêmî em biparêzin. Rast e her devereke me taybetmendiyên wê wê yî cuda henin lê bi giştî ji ber ku Tirk. Armanca wê netewa Kurd tevdê, ne devereke tenê. Ji bo vêna gerek em jî li hemberî van helwesta şovenîst em bi yek helwestê li hemberî van êrîşê wî qirkirinê bikin û destê xwe têxin hemû pêkhatiyên heyî ji bo hemû pêkhatiya jî ku dewleta Tirkî bi ser keve ji bo hemû miletên deverê û bi taybet ê neteweyên biçûk wê ew ji bo wana jî xetereke û windabûna destkeftiyên ku îro li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Başûrê Kurdistanê çêbûnin wê ewana em ê winda bikin. Belê mamoste Beşîr gelekî spas bo mêvanê me. Belê li vir em digihên dawiya xeleka îro. Em spasiya rêzdar Beşîr Mele nivîskar mamosteyê Zanîngeha Rojavayê Kurdistan dikin ta azadiyê ta serkeftinê hûn bimîn di nava xêr û xweşiyê de.